Sedsaliya damezrandina bajarê Qamişlo li tevayî gelê me pîroz dikim. Bi rastî jî ji roja damezrandina xwe heta niha herdem Qamişlo bû sembola hezkirin û wekhevî û biratiyê û jiyana hevbeş, aştiyê. Ji xwe wek tê zanîn dibêjin Qamişlo bajarê evînê û miletê di Qamişlo de bi kurdên xwe, bi suryanên xwe, bi erebê xwe her kes bi ji destpêka damezrandina wê heta niha ermenî, aşûrî, Tev bi hev re jiyan dikin di nava aştiyê de û heta roja îro jî vî rengî dewam kir. Qamişlo di van salên aloziyê de jî, di salên şoreşê de jî tevî ku alozî û pirsgirêkên mezin derdor li hemû derê dihatin jiyankirin, lê dîsa xelkên Qamişlo bi hemû pêkhatiyên xwe bi hev re xwedî li bajarê xwe derketin, aramiya bajarê xwe parastin. Qamişlo êdî bû wek sembola him cihê hunerê, cihê rewşenbîriyê, cihê siyasetê, cihê ku karibe hemû kes bi hev re jiyan bike. Bû sembola şoreşê jî, bû wek navendekî, navenda siyasetê jî, navenda gi hemû hunermend û rewşenbîr û zana û nivîskar di Qamişlo de cihê xwe bibînin, dengê wan derkeve, karibin xebatê xwe lê bidin meşandin. Qamişlo ji ber ku sedsalî derbas dike, em bi hêvî û bawer in jî sedsala pêşiya me jî em derbasî sedsala duwemîn dibin. Van salên pêşiya me jî dîsa bi wî ruhî û bi wê coşê xelkên Qamişlo karibin di nava aştî, aramiyê de bi hev re jiyan bikin û Qamişlo bibe wek sembolekî ji bo tevayî herêmên din ê Rojavayê Kurdistanê.